Hisên Seydo Derwîş im. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Destpêkê de ez yanî ew karê me li ser ez betariya şixulî me. Destpêkê de ez el bajarê Eburasên bûm. El Eburasên berî ez di betariya dibişixulim. Karê me zîraet bû. Birayê me ev kara ev kara girt. Rabû di 2008 de ez hatim ez pêr şixulîm. Ez pêr şixulîm min pir zehmetî kişand heya ez elimî. Yani karê me ew tecmîa betariya yê. Em em li ser şixulîn. Yani min pir zehmetî kişand. Yani dor şeş betariya ez tê şixulîm. Yani karê ê du saeta min teqrîben 12 saet 13 saet mir kişand heya ez elimîm. Min pir zehmetî pêr kişand. Her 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 çû yani min zêde kir. Karê min siviktir bû ez bêtir elimîm. Di wir de laborasiyên birayê min lê bû. Min firek hat li vir Dirbêsiyê vekir 2015 de. Me karê xwe berdewam kir. Em tê şixulîn taban me tetewur xist karê xwe jî. Em mewadêk dixênê ew mewadê hinek ji me re xîlaf tên ji Hemayê tên. Wek sendoqê xeta sendoqê yê azil in sefayih in. Sefayih taban em li vir çê dikin gule li vir ew jî miamil hene em jê distînin. Em tînin li werşê cim xwe tecmî dikin. Hêdî hêdî taban cûdeta wê zêdetir be. Ji ber betariyê ji derve werin ne wek evanê gem li vir çêkin. Taban îja ji me re tim û dayim meselen mewad jê lazim in meselen tiştêk ji me lazim dibe wek gazê yê wek mazotê yê vana haliyen baş in yani ji me em îdare dikin diwefirînin. Karê me çê dikin jî û betariya ecnebî taban wek kûrî em tînin bidata em îtîmad dikin ser ev aliyeta siyarat meselen ereba em vanê ecnebî kûrî ê herî baş em tînin markata sera wê taban em sera cimlê didin. Piyasa wê heyî meselen siyarê ê taksiya vana hinekê benzînê hene 55 diya siyar dibin. Heçê ê mazotê evana giş ê 90 û 100 lê siyar tên taban giş kûrî ne. Giş ê cafin vanê mistewred em wan difiroşin. Yani betarî ew ew deqa zêde gilê dixin ji emrê betariyê dikuşin. Ji emrê dikuşin ji ber deqa zêde ew lazim du merş sê merş lêkeve ew betarî vala dibe dewsayê dibe bê dagirtin. Dibe tim û dayî meselen te lê xist gile şixulan dibe tu bisekine. Ê na gilê xin wê vala bikim carê de disekine. Ev betarî nema emelê xwe berdewam dike. Ji dêvla meselen du sala bimeşe ev betariya a kûrî wê salekê şeş meha pêr disekine. Xwedê musteqbelen em dixwazin meselen karê xwe em em bêtir pêş dixin. Mewad meselen imkaniyat ji me re lazim in heya em vî karê xwe pêş dixin. Yani divê em ji xwe re meselen mehelatnê bigirin em werşena pêş dixin mesela karê xwe zêde bikin yani. Spasiya we dikin û radiya we.